Ev zêdetirî sê sal in welatiyên Kobanê ji berhemên çandiniya havînê bêpar mane. Ew jî dibe sedema êrîşa çekdarên DAIŞ'ê li ser Kobanê. Û ev dibe yek ku sûtemenî li Kobanê dabîn nebe, lewra ku welatiyan çandiniyên havînê nediçandin. Li vê derê çi kar bû milet dikir. Peme diçandin. Dîs diçandin. Misir diçandin. Pê meşet dibûn, meşetê xwe rid bûn meselen, pê setir dibûn. Niha va tişta gî tune, gî bi daran ketine. Çandiniyên havînê yên stratejîk di serekî de tê pemî, piştre tê garis û kuncî. Ev çandiniya bandora xwe girîng li ser rewşa aborî û bazirganan heye. Lewra ku îsal bazirganan nikaribû rola xwe bilîsta. Her sal mûsim hebû, genim hebû, ceh hebû, not bû. Berê me salê heta salê tew nakir, yanî me em mîlyonekî didiyan ku ey îsan bû. Hemolek dişixiliya bi me re bêjim ez dikarim bêjim rûyê xwe 200,000 xwet bû. Niha çend rêya sif teqopê me û Cizîrê vekirin. Li gor hîn pisporan di çandiniyê de zêdetirî 90 milyon dolar ziyan gihîştî aboriya Kobanê ji ber ku çandiniya havînê tune bû û li aliyê din çandiniya havînê bandora xwe jeolojîk li ser rewşa zeviyan heye. Fayde xwe dewra zîraiyê hebû, li erdê hebû, mesela tabaqatê erdê gişkî fayde didîn, mesela pemî kokê xwe pir darê, mesela misir kokê xwe hindik darê, kuncî kokê xwe weset e, pêra mesela keskayî bîstanan, vay dihîşt mesela eno dewra zîraiyê bi rengekî temamî mesela di cî xwe bigirê. Rûbara Kobanê 450,000 şimbil e û tevahî zeviyê wê ji çandinî re dibin. Hêcayî gotinê ye ku çandinî li Kobanê cêdera welatiyan e zêdetirî 35 sedî ye. Zêdetirî sê sal in welatiyên Kobanê ji berhemên çandiniya havînê bêpar mane. Ew jî tê sedema ku şerê li vê deverê qewimî di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê. Baram Iskonartî, Gundê Girdê.